Li herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê 1700 rojnamevan hene, piraniya wan Kurd in. Di sala derbasbûyî de 2022 36 binpêkirin hatin tomarkirin. Ev binpêkirin li seraserî deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne, di nav wan de deverên dagirkirî ji aliyê Tirkiyê ve. Li gorî amarên Yekîtiya Rojnamevanên Kurd ên Sûriyeyê, sê rojnamevan di dema karê xwe de hatine kuştin, di do ji wan serdestê şaneyên DAIŞ'ê û rojnamevan Îsam Ebdallah di êrîşa balafirgeha Tirkiyê de li ser herêma Dêrikê jiyana xwe ji dest da. Her wiha li gorî heman jêderê, 50 rojnamevan li deverên dagirkirî ji aliyê Tirkiyê ve Serê Kaniyê Girê Spî û Efrînê malên wan hatine desteserkirin ji aliyê komên çekdar û desthilatên Tirkiyê yên wê herêmê. Li gorî şopîneran, ku Rêveberiya Xweser di sala 2022 de fişar li ser karê rojnamegeriyê zêde kir. Ku ofîsa Rûdawê girt û hejmareke ji rojnamevanan bi rengekî demkî hatin girtin. Li aliyekî din hin rojnamevan diyar dikin ku rewşa azadiya rojnamegeriyê li herêmên Rêveberiya Xweser beramberî herêmên din yên Sûrî heya radeyekê baştir e. Dûrî ragihandina fermî, dûrî ragihandina siyasî û partî hîn bêhtir ragihandinek xizmetî civaka Kurd, zimanê Kurd, çand û nasnameya Kurd bike û rêxistinkirina mafê rojnamegeriyê ji bo bidestxistina agahiyê ji bo her rojnamevanekî ku li vê herêmê kar bike. Di van aliyan de hinek kêmasî hîn dewam dikin. Li aliyekî din di diyardeyeke balkêş de di warê ragihandinê de, hejmareke bilind ji jinan di warê rojnamegeriyê de li herêmên Rêveberiya Xweser kar dikin. Li gorî amarên nefermî rêjeya jinên ku di dezgehên ragihandinê de kar dikin zêdeyî 70 ji sedî ye. Jin jî rola xwe di vê derê de dilîzê, parek wê mezin jî heye. Di xebatê ragihandinê de temsîla wêna, nûnertiya wêna di hundirê va saziyê ragihandinê de bilind e. Li gorî amarên fermî 1700 karmend di warê ragihandinê de kar dikin. Her wiha 129 dezgehên ragihandinê yên xwecihî, navdewletî û herêmî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê karê ragihandinê dikin. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.